Dema we xweş be temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM îro jî em pêşberî we ne bi bernameya xwe Pêşbirka Rojiyê. Em ê bi hevdû re binerin gelo wê îro kî bersiva pirsê me bide wê bi ser bikeve. Weke her car hinek diyariyê me hene em ê pêşkêşî kesê ku bi ser dikevin bi me re bin ta ku em pirsê xwe ji gel bikin. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM niha jî em li gel kalekî hêja, kalekî delal rûniştîne. Ta ku em pirsa xwe ya yekemîn îro ji pêşbirka rojiyê jê bipirsin. Merheba ji te re yabo. Ereb sehla. Tu çawa yî? Ereb sax bî. Sihet çawa ye? Elhamdülillah. Tu baş e? İnşallah baş e. Orta te û rojiyê çawa ye? Wallah ez rojiyê digirim. Ê de Xwedê bike û li te ne zehmet e? Na. Tu dikare heya saet heft tu diqedînî. Ya bo ji min bihêztir ha. Yanî heya saet heft rojî digire baş e. Xwedê quwetê bide te ya bo temenekî dirêj bo te hêvî dikin. Ya bo tu ji Dirbêsiyê yî? Nefsa malîdê min Dirbêsiyê yî. Bavê te, diya te? Bavê min, ca min, ca min li Amûdê ew birê min mirin. Mala me wê çaye li Amûdê bû. Em hatin Dirbêsiyê bavê min li Amûdê mir. Ev tişte eşter diştexilin 57 de ha em hatin Dirbêsiyê. Tu ji kevnî de tu li vir î balo. Emrê min 85 sal e. Ya bo tu ji Dirbêsiyê yî û him jî hinek merivê te malbata te ji Amûdê ne jî. Em sê bira ne hew bes. Ji bo vê yekê ez ê pirsekê li ser Amûdê ji te bikim. Sînema Amûdê ya Şewitî. Amûdê ya Şewitî navê wê çi ye tu zanî? Sînema Şehrezad. Tekîd dike? Tekîd dikim Şewitî. Sînema Şehrezad. Sînema Şehrezad. Ya bo pîroz bê û bersiva te rast e tu bi me re serke diyariya te jî ji Radyo Dirbêsiyê FM kerem bik û ji xwe ya bo em kêfxweş bûn bi vê sohbetê bi te re û Xwedê quwetê bide te carek dî û Remezana te pîroz be. Niha jî me ciwanekî hêja û delal ew jî sekinandiye ji bo ku em pirsek xwe ji wî jî bikin. Em binerîn ka wê bersiva wî ciwanî jî li bersiva li pirsa me wê çawa bê. Merheba ji te re. Çawa yî? Baş ên sax bê tu çawa yî? Walla baş elhamdulillah seve te dixwazim. Rewşa te sihet? Walla kiş baş elhamdulillah. Te Xwedê bike. Em navê te nas bikin berîn pirsê ji te bikin. Furat jî Dirbêsî. Nav li dinê bê Furat. Li çemê Feratê navê te kirine ne wilo ye? Navê te xweş e. Firat pirsa min dibêjê ciyê dîrokî Tilhelaf li ku derê ye? Tilhelaf Serêkaniyê ye. Tu tekez dike? Tekîd dike? Erê ez tekîd dikim Serêkaniyê. Yani tu miteekid ji cewaba xwe. Erê tekidim. Furat bawer e bi bersiva xwe û bersiva te rast e Furat. Bi me re ser ket diyariya te jî ji kampanya Dadoş. Pîroz be Furat. Saet xweş saz. Hela ser çav. Saz ji te re. Merhaba ji te re xweş ku. Ehla wesehla. Tu çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Mihemed Husên Îbrahîm. Mihemed ji Dirbêsiyê ne? Tu vê sibê derketî berê te li ku yê, tê çi bikê? Walla ez ê herim berî dê xeta me xerab bûye. Xeta a telefona erdê. Ê da baş e. Tu wilo jê hatî û tu derketî ser karê malê disekinê gelekî baş e. Serkeftinê ji bo te dixwazim. Ez pirsekî ji te bikim, tu diçe dibistanê jî? Di refa çendayê? Ê heşta. Ê heşta. Balo gerek e tu bersiva pirsan bide. Ne wilo ye. Hedîqe bi kurdî çi ye? Hedîqe? Di refê heştayê gerek tu pê derxê. Piçekî bihizir hewlo di mejiyê xwe de bigerîne. Meşter? Na, şaş. Wekî din bihizir. Nizanim. Tu nizanî. Mihemed biborîne bersiva te şaş bû û gelekî spas ji bo te. Hello. Keçikek xweşik hêja rind em li gel wê li pêşberî wê sekinîne. Ji bo ku em pirsek xwe ji wê jî bikin. Merheba ji te re. Ehlîn. Tu çawa yî? Baş. Ka hinekî vir de were çima tu ji baz dide ji ber maykê. Ez navê te destpêkê pirsim çi ye? Felek. Felek, nav li dinê bê felek. Tu wateya navê xwe zani felek? Ne. Feleka mezin ne wilo ye? Dinya. Dinya ne? Kî ev nav li te kiriye felek? Bavê. Bavê te û ji te re wateya wî jî got. Ê da baş e. Felek ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu diçe dibistanê jî weke din ewlo ye? Pirsa min dibêje xabe bi kurdî çi ye? Daristan. Tu tekîd dike? Tu çi zû bersiv da? Ez kurdî dixwînim Ji ber wilo ev gotin di bala te de ma ne? Yani tekîd dike wilo ye. Bersiva te rast e Felek, pîroz be, tu bi ser ket diyariya te jî ji Radyo Dirbêsiyê fêm. Kerem bik Felek, pîroz be. Merhaba ji te Riyadê. Ehla sehla ser çavê min. Tu çawa yî? Baş baş. Qewet bê ji te re. Sax be, Tu hatî xudra şêniyê xwe bikirî ji bo Erê. fitara ne wilo Erê ye? wallah. İnşallah biz na. Tu ji vir ji Dirbêsiyê Yadê. Erê wallah. Yadê ka hinekî xwe nêzîk ke. Ez ê bêçî. Erê wallah ji Dirbêsiyê min Xwedê va mala min hara cem meştelê. Belê. A min tezay. Yadê ez ê pirsekî ji te kim. Tu bi ser bikeve ez ê diyariyekê bidim te, hediyakê ez ê bidim te. Te dilê zarokê xwe jî xweş bike îro. Pirsa min dibêje Girê Mozal li ku ye? Girê Mozal cem Amûdê. Te çi zû bersiv da yadê tu miteekidî jê? Erê wallah li cem Amûdê wey a jê û hewa de. Tu çûyê de? Na bi Xwedê ez neçûmê bes ez ber derim mala bavê xwe li Qamişlo ser rê alvî destayî. Ne? Wallah ser destê re. Wa yadê enwan jî da me. Bi xêra te yadê belkî em jî herin îdenê Girê Mozal wî alî. Yadê bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ket diyariya te jî şêranîngeha Hisên. Pîroz bê kerem bê. Pîroz bê yadê. Sax bi sax bi Xwedê. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM niha jî em li gel hemwelatiyekî ji pêkhateyê me ya Ereb sekinîne ji bo ku em pirsek xwe ji wî jî bikin. Merheba. Ahlan وسهلا. رمضان كريم. علينا وعليكم. نتعرف عليك عمو. محمد علاوي عمر. آه عمو بدي اسالك سؤال حريق سينما عامودة بأي سنة كان؟ 70 1970 متأكد؟ تقريبا. أعطيك خيارات؟ أعطيني خيارات. عام 1930 عام 1960 عام 1970 70 متأكد؟ عفوا عمو الجواب خطأ شكرا لك الله يعطيك العافية. Yadê li ber mala xwe sekiniye, rawestiyaye. Me jî me gomê li cem bisekine ji bo ku em pirsek xwe ji wê jî bikin. Merheba ji te re Yadê. Tu çawa Yadê? Orta te rojiyê çawa Yadê? Elhamdülillah. Diqede? Qede elhamdülillah. Da baş e. Ew jî biqede baş e. Elhamdülillah. Yadê ez çi pirsê ji te bikim? Ez ê mamika kurdî ji te re bêjim. Tu mamika çawa ne? Wallah hema ha. Carna diya we bavê we ji we re mamik digotin. Wallah carna digotin carna nedigotin. Te tiştek ji wan girtiye? Wallah baş. Baş. Ê de em ê ana binerin ka yadê çi ji wan girtiye? Debêj. Yadê mamika min ya îro dibêje vî milî tehte û wî milî tehte nêvî de şil û şehte. Vî milî tehte û vî milî tehte. Û di nêvî de şil û şehte. Şehte. Hevîr e. Wa tu miteekid î? Belkî ne hevîr e. Ê de belkî ne belkî ne. Ê çima hevîr e? Hevîr e vî milî tehte vî milî tehte vî zihayî bir zihayî werteşil taliyê di cemê di hevîr. Yadê bersiva rast derxist yadê tu hêjayî vê diyariyê pîroz bê jî tu bi ser ket diyariya te jî ji firoşgeha Tesnîm pîroz be. Sax bi Rabbî sax. Merheba ji te re Yadê. Ehla û sehla serçav. Çawa Yadê? Wele elhamdulillah. Em jî xwe em jî me xwest em civata Yadê li vir rûnên û em pirsek xwe jê bikin. Yadê pirsa min mamikek Kurdî ye. Tu mamikê Kurdî çawa ne? Te bi wan bihîstiya? Bi Xwedê ne zêde. Ne zêde. Ez ê ana ji te bipirsim ez ê binerim. Ka wê bersiva te çi bê. Yadê pirsa min dibêje mamê bi lingekî diçê şerê gundekî. Xwedê. Tu nizanî. Te pê nebihîstiye. Ez pêşinyara bidim te. Pêşinyara yekê dibêje mêkut, pêşinyara diduwa dibêje aş. Mîrkut. Hevalê min paş kemîrê ew jî alî wê dikin. Na mîrkut ev. Mêkut te nas kir yanî ne wan ji te Na na hat. Hat bîra te. Hat bîra min. De baş va yadê dibê ne wa arî min kiriye. Na na alî min kiriye. Mêkut e. Mîrkut. Belê. Yadê rast e, bersiv rast e û pîroz bê tu bi me re ser ket û ji xwe diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Pîroz bê yadê û Remezana te ji xwe pîroz bê. A te jî pîroz bê gelek rojî bi ser we dihere înşallah. Sax bi Rebbî spas. Merhaba ji te re Yadê. Çavê me ehla sehla. Çawa Yadê? Sax be elhamdulillah. Yadê çavê wê tela min de ye. Yadê qey tu zani bixwînî bi Kurdî yan bi Erebî? Na wallah nizanim. Yani te tiştek jê neleq. Na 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 na. Ebeden. Na wallah nizanim. Hela em ê binerim ê pişte bipirsim ê binerin. Got rasen bersiv da te dîtiya. Na wallah la nizanim bixwînim. Yadê pirsa min dibêje Sînema Amûdê ya ku sala 1960 şewitî navê wê çi bû? Navê çi? Te pê nebihîstî? Ê sînema Amûdê min bihîstî. Te pê bihîstî sînema Amûdê lê nav? Nav nizanim wallah. Ez pêşinyara bidim te. Ez çend pêşinyara bidim te. Pêşinyarek dibêje navê Kurdistan û yek dibêje Şehrezad. Şehrezad. Tu tekîd dike? Çima? Çima ne Kurdistan? Na Şehrezad. Belkî ez bê Kurdistan. Na ya dê ez te şaş nakim. Bersiv Şehrezad e û pîroz bê tu bi me re ser ket. Pîroz be. Diyariya te jî ji firoşgeha Ezîz Melle Mûsa kerem bike. Ezîz Melle Mûsa? Pîroz bê yadê. Sax bi Rabbî. Merhaba ji te re xweşiko. Baş. Tu çawa yî? Baş im. Xweşiko tu çima li kolanê yî? Tu li çi digerî li kolanê? Tu dilîzê, tu derikarekî? Dilîzim, ez narim kar li malê, derim dibistanê. Ê niha dibistan tune, navêje tu dilîzê. Ê çima tu xwendina xwe jî nakî li malê? Ê ders ser me tune ne. Heta medrese ve bijarin dibistan. Eywa, heya dibistan vebe tê biçê baş, bes li malê jî xwendina xwe bikine. Xweşiko navê te çi ye? Îvan. Îvan, heqwase navê te şêrîn û xweş e Îvan. Kî ev nav li te kiriye? Ca min. Ca te, silav ji bo ca te, navê te pir şêrîn e. Û tu wek navê xwe jî xweş kî. Îvan pirsa min dibêjê, kitêb bi kurdî çi ye? Pirtûk. Tu tekîd dike? Yani tu zanî vê bersivê, ne? Li dibistanê ev gotin ser te re diçê ne wilo ye? Îvan pîroz bê, tu bi me ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bik, pîroz bê. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM li vir pirsê me jî di boxçika me de îro neman bi dawî bûn. Kesê herî dawî jî bi me ser ket ew zaroka xweşik Îvan bû me pirsa xwe jê kir û diyariya xwe jî pêşkêşî wî kir. Li vir bernama me pêşbirka rojiyê ji bo îro bi dawî dibe. Li benda me bin sibê li kolanek din ê li navçeya Dirbêsiyê ji bo ku em hinek pirsê din ji we bikin. Dîsa Remezana we pîroz be bi xatirê we.